Gelê xişk û birayet bisilman em hemda Rabbil Alemînî dikeyn ku Rabbil Alemînî careka dî çavên me ron kirîne ve vekirina dergehêt malêt xwe. Em hemda Rabbil Alemînî dikeyn û ji nîka me qedrê nî'meta Rabbil Alemînî zanî ku wextê dergehêt malêt wî têne girtin jiyana însanê bisilman çawa nexweş dibîtin. Em hemda Rabbil Alemînî dikeyn ku Rêjeka kêm ji milletê me tûşî vê nesaxiya hebûy û Rabbil Alemîn çiyê dî înşeallah tûş neketin. Em hemda Rabbil Alemînî dikeyn ser hindê ku em gihandîne heyva Remezanê. Rabbil Alemînî emanetê xwe ji me nestand ew nî'meta hejî digel me kir ku em gihandîne heyva Remezanê û berî Remezanê emanetê xwe ji me nestand. Ev jî nî'meteka diye gelî birayet bisilman. Û herwesa nî'meteka dî û ya pêtiviya însan hemd û şukra Rabbil Alemînî ser biket ew e ku em ê digihandîne dehkêt dîmahîkêt heyva Remezanê. Gelî birayet bisilman heyva Remezanê ya berev dîmahîkê ve diçîtin. Heyva Remezanê çi nemaye dê xatira xwe ji me xwazîtin. Heyveke, hindî tu behsê qedr û qîmetê wê bikey xilas nabîtin. Hindî tu wan hedîsa û ayeta vegêriyê ser heyva Remezanê hatî, tu xilas nakey û dê dirêj bîtin xutbe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Heyva Remezanê de kullî şev û rojekê de Rabbil Alemîn hindek nefer, hindek kes yê cê girtî van rojê te de Rabbil Alemîn jê digirîtin û gerdena wan ji agirê cehennemê azad ketin. Em xwe dinyasin gelî birayet bisilman kanê kîj me ye xwe westandî di van rojê çûyî de di heyva Remezanê de kîj me ye şeva xwe taetê Rabbil Alemîn veborandî û kîj me ye roja xwe taetê Rabbil Alemîn veborandî kîj me ye roja xwe bes nivistinê veborandî û kîj me ye taetê Rabbil Alemînî veborandî. Kişkij me ye şevê xwe li ber heleqata û muselselata û enternetê û yariya û etariya û heta dîmahekê bigire peyasêt sîk û bazara veborandî û kî heye evê zikira Rabbil Alemînî dikir evê Qur'an dixwand evê li terawîha û şev nivêjî û nivêjê cemaet amade dibû eve yedî Rabbil Alemîn dê gerdene wî ji agirê cehennemê aza ketin. Belê gelî birayet bisilman helwesa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku amîn ya ser duayê Cibrîlî aleyhi selam kirî vice tu çi dibêjî eger evê duayê diket melaîketekê Rabbil Alemînî bîtin yê bi qedir û evê dibêjîtin ya Rabbî tu vê duayê qebîl key Pêxemberê Xwedê bî sallallahu aleyhi ve sellem tu dibêjî ev dua dua heça qebîl nebîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem duayê amînê li ser duayekê diketin ku di vê dua heda Cibrîl aleyhi selam dibêjîtin difna wî kesî li axê bixişiyêtin evê ku digehî te Remezanê êka hinş xwe çê neketin ku Rabbil Alemîn gunehê wî bixefrînîtin. Subhanallah gelek kes yê tey digehine heyva Remezanê jî gel hindê ku esbabêt gunehê û mesiyetê dê kêm bin jî ku dê dergehê di biheşta hêne vekirin û dergehê cehennema hêne girtin û herwesa şeyatîn dê hêne girêdan gel hindê jî ev kesê hedê her gunehê ketin. Êka hin ji xwe çêneketin di vê Remezanê de taetê Rabbil Alemîn ku Rabbil Alemîn wî aza ketin ji agirê cehennemê gunehê wî bixefrînin bixefrînîtin Rabbil Alemîn. Cibrîl aleyhisselam bêjtin difna vî kesê hel axê bixişîtin yê rezîl û serşûr û xesaretmend bîtin ev kesê he. Belê gelî birayet bisilman wallahî xesaretî bo wî kesî ye yê vê heyvê xilas ketin û û îbadetekê wesanekê bîtin Rabbil Alemîn gunehê wî xefran bin. Rabbil Alemîn gunehên me hemiya bi xefrînîtin. Belê gelî birayet bisilman me gelek kêm ya me destî da. Bara pitirê ji vê heyvê me boran ev kesê xwe bi taetê Rabbil Alemînî ve mijîl kirî û şeva wê bi taetê Rabbil Alemînî ve birî bila yê berdewam bîtin. Bila di van 10 roja de evê mayî çend rojekên mayî bila pitir xwe biwestînîtin. Bila pitir şiyanê xwe mezêxîtin da ku Rabbil Alemînî pitir ji xwe razî ketin. Û ev kesê ku berdewam bû di guneha de heta nûke emelekê wesa nekirî û îbadetekê wesa nekirî ku Rabbil Alemîn wî efû ketin. Hêşta emelê te yê mayî. Hêşta Remezan dîmahîk nehatiye. Hêşta ya mayî tu destê xwe bo Rabbil Alemînî bilind key. Dua ji Rabbil Alemînî bikey Rabbil Alemîn gunehê te jî bixefrînîtin. Kî dibêjîtin ev heyveke eger te emelek kirbîtin jî sera gunehekê ji gunehê te Rabbil Alemînî ew îbadetê ji te qebîl kirî. Tewbê bike ji dil xwe ji hemî guneha bide paş da belkî ber rehma Rabbil Alemînî bikevîn. Belê gelî birayê bisilman yew ferz ser însanî ew berdewam tobê biketin. Hêşta ya may destê me de ya ji hemiya mastir ku may înşaallah Rabbil Alemîn bi rizqê me biketin şeva Leyletul Qedr e. Bila em ji destê xwe nekin vê şeva he gelî birayê bisilman. Şeveke bi xêrtir e ji hezar heyva. Hezar heyv gelekin gelî birayê bisilman. Nêzîka 83 sala tu îbadetî bikey û tu şevekê tinê de bikey ev şeva he xêra wê pitir bîtin ji 83 sala. Xêrtir e ne ku hindî 83 sala belkî pitir e. Xeyrun min elfî şehr. Rabbil Alemin me ji vê şeva hejî bêbehir neketin. İnsanê bisilman bila nebêjîtin şeva 27 bi tinê dê rab me ve û şev nivêjiya kem û xwe weslînim û xilas nexêr. Çi delîl nehatîne sed sedê bû te bêjîtin belê şeva 27 Leyletul Qedr e nexêr. Belkî riwayet gelek in. Elmuhim hemîn muttefiq in ser hindê ku dikevîte deh şevê dîmahîkê de yê Remezanê. Van deh şevê he Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem wekî Aişe Xwedê jê razî bîtin bo me vedguhêzîtin bêjîtin Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yeşuddul mi'zere ve yuqizu ehlehu ve malehu ve ehya leylehu şeva wê sax dikireve çawa dibêjîn zank û baskê xwe helde û xwe micid ke bo van deh şevê he Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem hud kirehe mal û eyalê xwe ra dikireve û da şevê îbadetê bikeyn. Em xwe jî em bînîn xelkê me bara pitirê şevê nanivîtin. Belê pa ferqiyeka gelek ya mezin hey navbeyna nenivistina me ya vî serdemî û vî zamanî û nenivistina selefê diberê û pêxemberî û sahabiya. Wana xwe bi îbadetê Rabbil Alemînî ve mijîl kir. Yê ev dike xwe heker nebêjin gunehin jî ku gelekê ji wana xwe bi guneha ve mijîl dikin, xwe bi tiştekê wesa ve dê mijîl ketin ku ne xêre digehî tê ne çi. Belkî însanê bisilman bila di van deh şevê te de xwe bi westînîtin, çunkî sed sedê dê kevîte di Leyletul Qedrê de û dê xêreka geleka mezin gehîte vî kesî.